عفرینا Rojavayê Kurdistanê dê roja xwe ya 25 de berdewam e. Jêderek taybet ji nav Efrînê re ji arkê re ragihand ku îro roja sêşemê 13 mehê danê sibeyê aramiyek li tevahiya Efrînê û gundewarên wê peyda bû û tenê balaferên şerî Tirkiye li ser esmana Efrînê difiriyan. Piştî nîvro çend mûşek li navenda bajarê Efrînê ketin û dê encama wê êrişê de ajokarek jiyana xwe ji dest da û sê welatiyên din birîndar bûn. Hin gund û navçe hatin bombebaran û topbebaran kirin li gorî navenda demokratî ya mafê mirovan û rêxistina Kurdî ya mafên mirovan li Kurdistanê ku roja duşemê 12 mehê lê navçeya Cindirêsê hejmarek gund bi tundî hatin topbebaran kirin û şer û pevçûn lê gundê Hemamê, Dêrbalûtê, Aşka, Hacı İskender, Nisriye, Axcilê, Mihemediye û Baflûrê rûddan. Her wiha wêstegeha avê lê gundê Kefersefrê rastî topbebaranê hat. Lê navçeya Şiyê gundê Hêkê hat bombebaran kirin û di encamê de welatiyek sivîl birîndar bû. Lê navçeya Mabata jî Dumlîya û Ebêdanî rastî êrîşan hatin û di encam de wê topbebaran û bombebaran kirinê de ziyanek madî gihişt mal û milkên sivîlan û 5 sivîl jiyana xwe ji dest da û 7 kesên din jî birîndar bûn.